گوندê Heramreş yê naskrî bi Heramreşê Seîd e. Em got keve başûrê bajarê Dirbêsiyê 6 kîlometre. Rojhilatî wî gundê Fîh e. Roj ava gundê Sorsorka Mîrzo. Bakur Qitîneyê û başûr jî Sorsorka Meîşê. Ev gundêhan ji 12 mala pêk tê. Her 12 mal ab û pisma min zarokê yek kalikîne, yek bavîne û ewan jî girêdayî hoza hevêrkan e. Xelkê vî gundî wek hemû xelkê gundên bajarê Dirbêsiyê karê wan zîraet e. Bi her du beşê xwe, zîraeta ya avdayî û ya neavdayî. Zîraeta wan genim e, ceh e, nîsk e, kemûn e û gelek xelkê vî gundî dara ji xwe re diçînin weke darê zeytûna, darê diriya, darê duwa yê termiya. Di salên 2000 de û ji ber got hikûmeta Sûriyê derfet neda xelkê vî gundî got dîbistaneke ji wan re vekin ji bo zarokê wan, gelek neştecî û xelkên vî gundî koçber bûn ber bajarê Dirbêsiyê û Hesekê de ji bo xwendin û zarokê xwe. Gelek ji xelkê vî gundî xwendevan derçûn, hinek muhamî û dextor û muhendis. Lêbelê ji ber got rewşa awarteh ya Sûriyê bi giştî piştî salên 2011 gelek ji wan koçber bûn. Lêbelê ji alîkî divê xelkê vî gundî ne dûrî qediya xwe bûn, ne dûrî qediya Kurdî bûn, nêzîkî partiyên siyasî bûn. Gelek ji xelkê vî gundî endamê partiyên siyasî bûn ji salên 1960 tanha gelek ji wan ketine hepsa, gelek ji wan işkence bûn, gelek ji wan fesl bûn ji ber ji xwendinê xwe, ji wezîfê xwe. Lê xelkê vî gundî hertim müstehed bûn, hertim amade bûn ji tedhiyê re û gelek caran Newroz û ahengên Kurdî li vî gundî çêbûn ji ber rewşa a siyasî di Sûriyê de a emnî gelek aheng û gelek civat û gelek tevgerên siyasî û civatên siyasî li vî gundî çêbûn. Ez bihêvî me her bimînin bi kêf û xweşî